گهدارن هیوی اف ام ین دلال دماوە خۆش بێ دەخەلەکە ئیرۆدا ji کۆشەیان نوژدار ئەمێ هنزانیاریان لەسەر ڤەیروسا ئیبۆلا ژوەرە بێژن. نەخۆشیە ڤەیروسا ئیبۆلا نەخۆشیەکە کوژەیە و تانەها تریە چارەسەرکردنا وێ نەهاتنە دیتن. نەخۆشیە ئیبۆلا ji mirovekî digihêyekî dî biriya xwînê yan biriya ku destê saxlem bigihê laşê nexweş. ئاعرادê nexweşiya ڤەیروسا ئیبۆلا ev in: kesê nexweş, ta digirê, êşa serî heye, êş di hestûyê laş de heye û iltîhab di qirikê de çê dibe û tim teab di laş de heye. Ev aዕrad fec'eten derdikevin di navbera du roj û 12 rojan de. Her kesekî ku guh bide yekî nexweş bi îbola wê derfeta nexweşiyê li cem mezin bê û taniha tu derman yan jî lûqah ji nexweşiya îbola re nedîtine. Lê hin derman û lûqahat dibin ixtîbarê de ne. û ji eعradê ji bilî wayê ku me anîne ziman yê ku li nexweşê îbola derdikeve ev in: ishal heye, tefah cildî heye, êşa meዕdê heye û nezîf di hundirê laş de û belkî nezîf di guh yan çav yan bihevlê de jî çê bibe. û nexweşiya ڤەیروسا ئیبۆلا kujeye bi nisbeta 50 heta 90 ji sedî. û şîreta herî giring ku fêkî qenc werin şiştin ji ber ev ڤەیروس di zûbabetil fakîha de hatiye dîtin. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe heta xelekeke din û bimînin di xêr û xweşiyê de.